Bismillahirrahmanirrahim. Zuhurul veseniyeti fi Mekke ve Kureyş. Putperest, putperestî, derketina putperestiyê di Mekkê û di nav Kureyşiya de. Ka çawa dest pê kir? Fam dikin? Ve beqiyet Kureyş mütemessiketen bi dîn İbrahim. Kureyşî xwe girtin bi dînê Hezretî İbrahim man. El Xelîl İbrahim Xelîl. Ve bi dînî ceddiha İsmaîl û xwe girtibûn man li ser dînê kalkê xwe İsmaîl. Mütemessiketen bi eqîdetî tewhîd tabî xwe girtibûn bi eqîda tewhîdê ve bi îbadetîllahî wehde û bi îbadetê Xweda. Fam dibe? Heta neşe'e fîhîm Emr bin Luhey. Ta ev şexsê halê di wan de çêbû. Emr bin Luhey. Fekane ev Emr bû ewwele men xeyyere dînê İsmaîl. Ê ku dînê İsmaîl îlk xera kir ev ya bû. Fam dikin? He? Şükür. Fenasebel evsan. Fenasebel evsan puta çıkand. Ew çıkand çê dikir yani dadanî. Ve ehdete fil heywanati mine tazim ve tesîb. Mesela çêkir di henav heywanata tazîmê da wan wan mezin kir. Û tesîb. Pey tesîb yani digot museyyeb. Digot digotin viya şex ew ê me re, ji pûtê me re. Lê siwar nedibûn, şîrmîcê wê ew nedikirin, nedixwarin. Ewe Ve tehrîm mesela ke heram dikir. Ve tehrîm ma lem ye'zen bihî Allah. Tişê Xuda îzn nedabû, heram dikirin. Bi de tesîb nezd alîhe. Fetürtek wela turkin. Nezd dikirin ji îlaha re dihatin terkirin yani were dihiştin û li wan siwar nedibûn. Alo, bêje me Leysa. Zû ke dersê dan. Aleyküm selam. Ew cilê xwe qul kiribûn û serê xwe ya derbas kiribûn. Yani ew wek potekî mezin qul kiribûn û serê xwe ya derbas kiribûn ser xwe da bi jêr da berdabûn. Lê mêzeke ma wana dibêjin di lûxetê de ma. Ma li wir hene li wir ewa heye di şerhê hedîsê de heye wêya. Yani. Xwedê selametiyê bê. Muzakere dike. Muzakere dike ji eleş girtê telefonê min dike. Ma li wir di wê de heye ma. Axirê telefon. Li wir di haşiya de heye ma. Hîne ew ê hîne haziriyê. Welem te'arifu şerîetu İbrahim. û îca tabî ew dikirin. Mesele heywana ew dikirin digotin me vêya ji îlahê me re. Quranê da behsa ew diye wasîle û seyîb ew çend heba behs dike ham û newerê. Ew wana ê behsa ê wana dike. Û tehrîma tiştê Xweda bi îznê dabû heram dikir. Welem te'rîf şerîetu İbrahim tiştê ku şerîeta İbrahim nizanbû yan şerîeta İbrahim da tune bû wana ew dikir. Newerê. Wana ew dikir, heram dikir, helal dikir. Ve kana qed xerece min Mekke ji Mekkê derketibû île Şam çûbû Şamê, fera ehla ye'budûne el-esnam dûrê dîtibû ku ehlê Şamê îbadetê ji puta re dikin, fefutîne biha ew jî bi wan xapiya. Ve celebe ba'dha îla Mekke hinkî ji wan anî Mekkê, fenesebaha çik kir, yanî wan danî. Ve emere nase bi îbadet emrî însana ku ji wan re îbadet bike û tezîma û değerê bidin wan, qîmetê bidin wan mezin bikin. Ve tederece ba'dhum bi tezîm hicaretil herem hinkî jî îca bi hêdî hêdî bi derece derece yanî ji tezîma kevirê heremê, herema Mekkê, elletî kanu yehmilûna me'ahum ê bi xwe re dibirin, îda za'enû mîn Mekke wextê ji Mekkê biçûn hingî eşqa heremê bi wan re hebû, kevir mevirê bi xwe re dibirin, tezîmê li henû ji tezîma heremê. Newere ve muhafazeten ala zikrahu ji bo ku mesele ew aw aniya heremê ane yani ji bo bîranîna wê îla ensaru xwe ra dibirin ji bo wî îla ensaru yabuduna me stehsenu min el hicareti ve ecebehu îca heta ku hêdî hêdî inga wan mezin kirin mezin kirin mezin kirin wan kevira îbadetê dikin tiştê koma xweşik dîtina ji kevira û beyenmîş bikirina ji wan ew dikir wan îbadet dikir. Yani qismekî Ömer Emr bin Luhay anî qismekî ji vî şeklî derket putperestî. Hadîsetül fîl olaya fîl. Fîl weqasê olaya fîl. Ve weqe'e hadîsün azîm olayekî mezin çêbû. Tamam bûyer. Olayî ne were? Kane delîlen ala zuhûrî hadisîn ekber ev delîle bû ser bûyereka mestir. Û ala enne Allah yurîdu bil erebî xeyren û delîl bû ku demek Rebbê alemê xêra ereba dixwaze. Çêhiya wan dixwaze, qenciya wan dixwaze. Û enne li Ke'betî şe'nen leyse li xeyriha min buyûtî dunya û delîl bû ku ji Ke'bê re durumekî heye, ji xeynî Ke'bê ji malê dunyayê re tune. Ve kane min xeberîhî, ji olaya fîl, yan ji xebera mesela fîl, enne Ebrehetel Eşrem, ev Ebrehetul Eşrem, Ebrehe şax, şexsê Eşrem jî, ewa derb xwaribû poz mozî jê bûn, ji Eşrem ji wir tê. Pomoyî jê bû, poz mozî jê bû. Amîl Necaşî tabî viya jî waliyê Necaşî bû, Melikil Hebeşe, Melik, Necaşî Melikê Hebeşistanê bû, elel Yemen. Îca viya waliyê wî yê Yemenê bû. Îca ev Ebrehe bena bi San'a, li San'ayê, Yemen, Kenîseten, kilîsekî çêkiribû, ezîmeten mezin, semaha el Qulleys, navê danibû Qulleys. Û erada en yesrîfe îleyha hecel ereb, xwest ku heca ereba bide wê, digot çima diçin Ke'bê bira werin vira. Tamam. Ve gare alel Ke'betî, tabî ji Ke'bê hesidî, yani qisqanmiş bû ji Ke'bê. En tekune methabet linnas ku ciyê însane ye, yani ciyê însan tev diçin wirê jê ew bû, jê aciz bû. Yeşuddûne îleyha rihal te dî barê xwe bal va dijdîn yan diçin wirê. Ve yetûne min kullî fecîn emîq yani min kullî terîqîn beîd. Ji her rê dûr tênê wirê ev ya zora wî çû pê. Jê jê hesidî. Ve erade en yekûne hadel mekan li kenîsetî xwest ku ev deyera hanê, ev qîmeta hanê ji kilîsa wî re be. Ve eze zalike alel ereb. Tabî wextê ereb pê hesiyan ereba viya Ji wan re giran hat, zor hat. Ellezîne rudi'û ew erebê ku hatibûn hatibûn mijandin bi lîbanê hubbîl Ke'betî we te'zîmîha bi pêsîrê hubba hezkirina Ke'bê û mezinaya Ke'bê. La ye'dilûne biha beyten tu mala nedixistin şûna wê. We la yerewne enha bedîlen tişkî di şûna wê de nedidîtin. Yani ji Ke'bê de xeynî Ke'bê tişkî nedidîtin. We şegelhum zalik ta ev olayê hanê Serê wan meşgûl kir. We tehedetû bî tu araxta pêr xeber dan gotin Ebrehe dibêje ez ê Ke'bê xera kim û ez ê berê ereba bidim virê. Ne were? Fexerece Kînanîyun, yekî Kînanî zilamekî derket we dexel kenîse çû kilîsa Ebrehe û ehdese fîha destmêja xwe şikand, pîs kir. Fexedibe inde zalike Ebrehe aciz bû wê çaxê we helefe sond xwar leyesîrenne îlel beytî heta yehdîmehu. Got ez ê herim ser beytê, Ke'bê, heta ez wê xera bikim. Thumma sare meşiya we xerece me'hu bil fîl tabî fîl jî bi xwe re bir, pê çûn şer. We tesame'et bihil ereb ereb jî seh kirin. Fenezel aleyhim kesaîqe ev yaz hat serê wan weka brûskê. Weka brûskekî li wan ket, brûsk. Dengê brûskê tê ya. We ezemûhu viya mezin dîtin we feze'u lehu tirsiyan we eradû keffehu an zalike we muharebetu xwestin bibin mani' jê re, bibin engel û herba wî bikin. Ferewn la taqete lehum bi Ebrehe we cunudî dîtin kî ku quweta wan bi Ebrehe û eskerê Ebrehe tune. Fewekkeul emre ilallahi teala dabûn duruma xwe spartin xwe da. Ve kanu ala thiqetîn tabî emîn bûn bi enne lil beytî rebben seyhemîhî. Digotin ji xwe vî beytê re ma xweyekî xwedakî wê heye wê wê muhafize bike. Fehm dikin? Yedulu ala zalike delet ke ser vêya ma dare beyne Seyîdî Qureş Ebdilmutalib ceddî Resûl sallallahu aleyhi ve sellem çêk çû çêk çêbû di ara mezinê Qureyşa Ebdilmutalib kalkê pêxember û Ebrehe di ara Ebrehe de ev jî delet ke ku bawer bûn ku Xwedayê Teala vê Ke'bê muhafize bike. Fehm dibe? Min hîwanê ew di ara wan de derbas bû ji tartişmakî weqed esabe lehu Ebrehe mîetey bi'eynî tabî Ebrehe 200 heb devî wî girtibû. Feste'zene lehu, îzin jê xwest, eleyhî, ya jî festu'zine lehu eleyhî, îzin jê hat xwestin ji ser Ebrehe, weqed azemhehu Ebrehe, Ebrehe deher daye kê, wenezele lehu an serîrîhî ji bo wî ji textê xwe daket, feeclesehu me'ehu li ba xwe da rûniştandir, wese'elehu an hacetihî, îhtîyaciya wî pirsî, feqale hacetî, dêdî îhtîyaciya min en yarudde aleyel melik mî'etey be'îrîn esabeha lî, dêdî îhtîyaciya min ev e ku melik di ser devê min ê ku girtiye li min vegerîne. Felemma qale lehu zalike tabi wextê Ebdulmutalib viya ji Ebrehe re got zehide fîhil melik. Zehede fî yanî dilê wî jê ew bû yanî kêfa wî pê nat. Yanî yanî ew bû yanî jê jê têr bû. Westehane bihî yanî wî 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 ew dî wî nebaş dî wî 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 heşa pîs dî. Ve qale got etukellîmûnî fî mî'etî be'erîn esabtuhu leke got tatî min re xeber dî di heqê 200 deva ku min ji te girtiye ve tetrku beyten huwe dînuke dînu abaike. Tu dihêlî beytekî ku dînê te û dînê kalkê te ye. Qe cî tu li hedî hatine ji bo xerakirina wê, la tukellîmûnî fîhî, tu di heqê wê de bira xeber nadî, la tukellîmû la tukellîmûnî fîhî. Qale Ebdulmutalib Beşa Ebdulmutalib înnî ena rebbil îbil. Got ez xweyê deva me. We we inne lil beyti rebben. Seyemne'uhu. Ê beytê xweyîkî wê heye, ew ê satan muhafaza bike. Baweriya me heye. Qal ma kan lê têne minî. Ebrahim got nikare jî muhafaza bike. Qal ente we da ku got tu ew tu xweda yanî. Wenhazet Qureyş ila şeğefil cîbal. Tabi Qureyşî ji xwe çûn serê çiya nexwestin li ber çavê wan Kabe xerab be. We şiab çûn newala texewfen aleyhi min me'arretil ceyş. Tabi ji bo tirsiyan ku cê esker wan ezîmîş bike. Yanzurûne mada yesne'û seyesne'û yanî hem de nebînin cî Kabê wiya negotiye. Mêze dikin mada seyesne'û Allahu bimen i'teda ala hurmetihi. Kayê Xweda çi bike bi wanê ku hicûm bikin ser hurmeta wî yani çekê ku wî değer dayekê, qîmet dayekê. Ve qame Ebdulmutalib ma'a nefer min Qureyş, Ebdulmutalib rabû pê re cemaetê Qureyşî hebûn, fe exedû bi helqetî babil Ke'be, bi helqa derê Ke'bê girt, yed'ûne Allah, dua ji Xweda dikirin, ve yestensirûnehu, yardimê jê dixwestin ala Ebrehe û cunûdî ser Ebrehe û eskerî wî. Ve esbehe Ebrehe muteheyyi'en lidxûlî Mekke, esbehe geriya yanî Ebrehe xwe hazir kir ku bikeve Mekkê, ve huwe mucmi'un li hedmî beyt, ew xwe hazir kiribû tam ji bo xerakirina beytê. Ve heyye'e fîle û fîlê xwe jî hazir kir, ve kane. Îsmil fîl Mehmûd. Navê fîlî wî jî Mehmûd bû. We berekel fîl fi terîqî Mekke. Fîl mexel ket. Di rêya Mekkê de neçû. We darebil fîle lê xistin yeqûme jû rabe fe ebera nebû. We cehû raci'en îlel Yemen. Berî dan Yemenê feqame yuherû. Radû baz da. Hunake erselallahu teala aleyhim teyren minel behr. Wê çaxê Xwedayê Teala şand ser wan da hinkî teyr Ji behrê, me'a kulli ta'irin minha ehcarun, bi her teyrekî kevir hebûn, yehmiluha, hildan, hildigirtin, la tusîbu minhum eheden, yekî nediketin ew kevir yan yekî nedixistin, îlla heleke. Îlla ew, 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 ew şexs dimir. Ve xerece ehlul hebeşe haribîn, ta bîca reviyan. Ehlê hebeşe yebtedûne terîqe, li rê ecele dikirin, ellezî minhu ca'u, ji rêya ku hatine lê ecele dikirin û direviyan. Ve xerecû, derketin, yetesaqetûne bi kulli teyr, her derî diketin, dimirin. Ve usîbe Ebrehe fî cesedî, Ebrehe jî derbekî xwar di cesedê xwe de. Ve xerecû bihî me'ehum, wî jî bi xwe re birin. Tesqutu enamîluhu enmuleten enmuleten, ev movkê wî, movkê serê pêçika hene, wa perçe perçe dihat xwarê. Heta qedîmû bî Sen'a, wî bin Sen'ayê, femate şerre mîte, yanî ew mirinekî pir pîs mir. Ve zalike ma hakahul Quran, Yeqûl, yanî ev tiştê Quran dibêje ev e. Dibêje elîf elîf elem tera keyfe feele rabbuke bi eshabil fîl. Te nedî yan te nebihîst wê maneyê ne werê. Lê çi kir Rebbê te bi eshabê xwe yê fîl. Elem yec'el keydehum fî tedlîl. Ew tuzaxa wan, hîlê wan, pileyên wan boşa nebir boşê, li boşê nebir. Û ersel eleyhim teyren ebabîl. Teyrê ebabîl ser wan daneşe, teyrê bi cemaet cemaet. Termîhim bi hicaretin davêtin wan bi kevirinê min sicîl ji axa çêkirî axa ku hatibû hatibû şewitandin. Yanî weka qafik hene qafik tola. Fecealehum keasfin mekul wan gerandin weka pelê darê ku tên xwarin yanî ku heywan ew dicûn yanî wa wa perçe perçe dikin. Dirêj e sekna wî heye? Felemma raddallahu el-Habeşe min Mekke wextê Xwedayê Teala Hebeşe ji Mekkê vegerand û esabe ma esabe û kişand wan tiştê kişand wan azamet el-Ereb û Qureyşên daha faza Ereb değerê dan Qureyşiyan qîmetê dan wan. Ve qalu gotin hum ehlu gotin wala van ehlê Xweda ne. Qatalallahu anhum Xwedayê Teala ji ber wan ve şer kir. Ve kefahum el-edû ji bo wan ji heqê dijminê wan derkest. Ve estazame el-Ereb hada el-hadis tabi vê olayê Ereb mezin dîtin. Ve kane cedîren bi zalike zaten Layiqê mezinayiyê bû. Feerrexû bihî tarîxa xwe kirin amil fîl, sala fîl. We qal weqa hada fî amil. Mes digotin filan olay sala fîl da çêbû. Welîde filan fî amil fîl. Mesela filan kes di amil fîl da welidî. Weqa hada ba'd amil fîl da piştê sala fîl welidî. Bî keda bi ewqa sal. Ne were? Mine sînîn sala we amil fîl yusadîfu sene 570. Tabi amil fîl sala 570ê mîladî da bû. Pişta îca ku hicret çêbû, îca Müslümana sala xwe gora hicretê qiyas kir. Wa axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Neqif huna.